Bû cara çwarê jimareka mamostayên parêzgeha Duhokê li berdem avahiyê perwerda parêzgehê xirve bûn û di vê xirvebûnê de daxwaza mafên xwe kirin û biryar da berdewam bin li ser baykotkirina dewama fermî ku li roja şembiya borî zenga destpêkirina dewamê hatbû lêdan û mamostayên xirvebûyî jî dibêjin êdî me çi sebr û tehemil nema û hikûmet bi xuyariya hestê me diketin. Sohbeta wa 50 û 50 hezara û 100 hezara ye şiveş qîmeta me îna xware yanî mamostayê hey ev çend heyve kiraxaniyê xwe nedaye. Erê ev ev zarokê çîte qutabxanê ewî cilik nevên, ewî masraf nevêt, ewî yanî ev pêdawîstî hemî divên. Cenabê Serokê Hikûmetê ser dezgeha ragihandinê got, ev axivnawî ye, got Bexda miflis e, Bexda pare niye. Erê heker Bexda miflis bît, Bexda pare nebît. Bexda ratibê xwe yê heyvane yê hemî fermanbera danê û her fermanberekî jî 300 hezar diyarî danê û kîtabek derê xist her fermanberek şêtin bi xwe 10 milyon benqê welgirîtin li ber ratibê qed ekin. Ez bêjim ev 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 qeyrana darê ew vê gavê Herêma Kurdistanê ketine qeyraneka dest kirde. Wallahi heke me bi diristî nifta xwe teslîmî Bexda kiriba, Bexda di hemî parê me dete me. Û ji layekê dî ve mamosteyên xirvebûyî rexneyên tund li hevalên xwe yên mamosta girtin, yên nehatine xirvebûnê û beriya nûke razî bûbûn beşdariyê bikin. Ev e sê ca em kom bûyîn teqrîben sed du sed mamosteyê tên ev xwe mamosteyê dûkê 27,000 mamosta ne. Boçî hemî bêdeng in boçî nahên. Em çi mişkîla nakin em em ez nizanim ji tirsin niza serê yekî nebiriye serê kesê nebiriye hemî hazir in hemî amade ne. Em ê daxwaza boykotkirinê dikin. Me xwe pêşandan nevêt me têkdan nevêt. Tenê me boykotkirin divêt heta mafê me bi dest me ve tên. Û ez dibêjim xelk yanî mamosteyê dûkê înşallah ew rib'a dene me jî nedene me. Yani misteheqîn rastî. Me bû mamosta hemiya evet evet nehatîn û evet rêveberê qutabxana û harîkarê to hemiya yani bi şekilekê medenî em nayên na ev diyakên bêjînê werin texrîbê bikin camê sewara bişkênin an yê perwerdê bişkênin ne bi şekilekê medenî bila bêne vêre daxwaza heqê xwe bikin bes heke hêviya sed mamosta tenê vebîtin hikmet jî çi pîteyê me nade. Rêveberê Perwerda Duhokê bi wekalet da xuyakirin ku berdewam digel hikûmeta herêmê de ne ji bo danûstandinê bo dîtina rêke çareseriyekê bo kêşeyên mamostayan. Em piştevanên mamostayên xwe ne ku pêdaçûn li ser xiştê yê moça bête kirin, taybet Wezareta Perwerdê, Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê ku moçê mamostayan heyvane bihête dan, bêguman em dakokiyê her dem lê dikeyn. Herwesa pêdaçûn li ser sîstemê paşkewtiyê yê ku niho hey. Lê em ji bîr nekîn. Mamostayên me jî wekû beşeke hemî kertê dî sekterê dî li Herêma Kurdistanê. Dê da zanîn ku li roja şembiya borî li parêzgeha Duhokê zenga destpêkirina dewamê li xwendingeha hatibû lêdan û beramber de jimareka mamostayan baykota dewama fermî kiriye li parêzgehê û li ser baykota xwe di berdewam in. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.